Tevgera Ciwanên Kurd dibêje hêzên artêşa Tirkiyeyê gule berdane çend hevwelatiyên sivîl yên Rojavayê Kurdistanê ku dixwestin derbazî Bakurê Kurdistanê bibin. Li gor daxuyaniyeke wê tevgerê şeva rabihurî hejmarek jin û ciwanên sivîl dema ku dixwestin derbazî Bakurê Kurdistanê bin ji aliyê artêşa Tirkiyê ve gule li wan hatiye berdan û di encam de endama Tevgera Ciwanên Kurd ya bi navê Gulnaz Ehed Faris birîndar bûye û çend kesên din jî ji aliyê hêzên artêşa Tirkiyê ve hatine girtin. Gulnaza 18 salî ku ji gundê Heblhewa yê ser bi bajarê Dêrikê ye niha li nexweşxaneya Dêrikê tê dermankirin. Li gorî daxuyaniya wê tevgerê kesên ku ji aliyê hêzên artêşa Tirkiyê ve hatine girtin rastî lêdanê hatine û ling û parsiyên hinek ciwanan jî hatine şikandin. Heman tevgera ku yek ji pêkhateyên Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ye di daxuyaniya xwe de dibêje, Di du salên rabihurî de zêdetirî 15 kesên sivîl ji aliyê artêşa Tirkiyê ve li ser sînor hatine kuştin.